Grûpeke muzîkê heye, navê wê Niştiman e, gelekî çalak e, li dinyayê digere, muzîka kurdî pêşkêş dike. Pêwendiyên gelekî başî bi hunermendên biyanî re çêdike. Weke pirekê ye di navbera muzîka kurdî û muzîka cîhanê de. Projeya Niştiman sê bi sponseriya Tora Medyayê ya Rûdawê di vê mehê de sê konsert li Fransa pêşkêş kir. Biryar e di meha bê de jî projeya Niştiman sê li Swîsera beşdarî festîvaleke mezin bibe. Grûp, Grûpa ku Grûpa Niştiman di bêhtirî 50 festîvalên muzîkê yên cîhanî de beşdar bûye. Berpirsê Grûpa Niştiman defjenê Kurd yê naskirî Hejar Zehawî ye. Endamên grûpa muzîkê ya Nîştîman in. Ber bi yek ji holên herî navdar yên operaya Fransayê bi rê ketine. Saete bi rastî ciwan e. Zor xweşhal im ke mosîqay kurdî ebeyna kun û kuleberî dinya. Piştî pêşkêşkirina projeyên yek û du yên nîştîman li 50 festîvalên navdewletî de, vê carê sêyemîn proje bi navê Newroz dikeve ber guhê Ferensiyan. Di geşteke hunerî ya grûpa nîştîman de ji bo Fransa sê konsert li hola operayên bajarên Onje Nanto Perigo di vê mehê de pêşkêş kirin. Projeya sêyem ya grûpa Nîştîman bi navê Newroz e û bi Nîştîman sê jî tê naskirin û di 2022 an de hatiye belavkirin. Projeya yekem di 2003 an de û ya duyem jî di 2016 an de hate belavkirin. Di konsertan de Hejar Zehawî wek serpereştiyarê grûpê û jeniyarê defê, Eyûb Elî weke stranbêjê serekî beşdar bûn. Goran Kamil awazdaner û jeniyarê ûdê, Robin Vasî bi amêrên rîtmîk, Mîlad Mihemedî bi amêrê tar, Mistefa Talib bi amêrê kemançe û Ertan Tekîn bi amêrê zornayê beşdar bûn. Ev e dilxweşî û dengê çepikên amadebûyên nav hola konsertê ye. Ev jî piştî guhdarkirina muzîk û stranên kurdî ku ji aliyê grûpa Nîştîman hatin pêşkêşkirin. Piştî dawîhatina konsertan jî beşek ji amadebûyan berhemên grûpê kirîne û ji aliyê endamên grûpê ve jî îmza li ser hatiye kirin û wêneyan li gel endamên grûpê digirin. موزیکی کوردیمان بردە شوێنەکانێک کە تا ئێستا گوێیان لە مۆسیقای کوردی نەبوو و بە تایبەت لە نۆنس و لە ئۆنژێی لە ئۆپێرا هاوسی ئەو شارانە مۆسیقای کوردیمان پێشکەش کرد کە تا ئێستا گوێیان لە ئاوازی کوردی لە ئینسترومێنتی کوردی نەبوو و ئەو چەپڵە ڕێزانە ئەو دڵگەرمیەی کە لێمان بینی بەڕاستی سەرسامی کردم. توانیم لەم چەندین کۆنسێرتە سەرکەوتووە بەشدار بم. هونەری گۆرانی میوزیکی کوردی بە نەتەوەکانی جیهان بناسێنین و بە تایبەتیش لە وڵاتی فەڕەنسا. سۆران نەقشبەندی نivîskar û rojnamevan di geşta hunerî ya grûpa Nîştîman de bi van re bûye. Armanca grûpa Nîştîmanê ew e ku muzîka kurdî zêdetir bi cîhanê bidin nasandin. Berhemên wan jî ji aliyê kompaniya Fransî Accord Croisé têne belavkirin. Gihîştim dawiya bultenê mala we ava we temaşe kir heta roja şemiyê bimînin di xweşiyê de bi xatirê.